Hêzên Asayîşa Rojavayê Kurdistanê konferanseke rojnamevanî saz kirin. Di konferansê de ragihand ku wan dest danîne ser 2 milyon 570,580 hebên hişbir yên ku muxederat tê dane. Di operasyonekê de asayîşê dest danî ser gelek cihan jî ku ew madeyên hişbir tê de hatibûne veşartin. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê dibêje ew madeyên hişbir ji deverên opozisyonê derbasî deverên rêveberiya xweser bûne û dibêjin ku ew ê heta dawiyê operasyonên wiha li dijî wan bazirganên ku bazirganiya muxederatan dikin bînin û wê operasyonên wan berdewam bin. مستودع لمواد البناء يحوي كميات كبيرة من حجر الجرانيت. Li cihê komkirina kelûpelên avahiya kojmeke zêde ya madeyên giranît û perçeyên sîramîk kom kiribûn ku danûstandin pê re dikirin bi awayekî ku danpêdan kirine. Ji aliyê endamên me yên nehêlana gunehbariyan ve dema ku hatin agehdarkirin dest danîn ser komeke zêde ya hebên bêhişker 438 kîlogram ku pêk dihat ji 2 milyon 570,580 heban. 580 حبة مخدرة وخلال التحقيق الأولي. Di dema lêkolînên destpêkî de li gel hejmareke binçavkiriyan eşkere bû ku ew made bi qeçax ji yek ji welatên cîran anîne. Em weke hêzên ewlehiya navxweyî em hene û dê hebin. Ya ku ji destê me were em ê bikin ji bo parastina ewlehiya civaka me û em van bandên tirsinak nehêlin ku tehdîd e bo ser tevaya xurtên gelê me. Dûrî van tiştan bin temaşevanên hêja yên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin ev hebên xeter in. Yanî hem li ser we hem li ser civakê çi kesên ku bazirganiya van tiştên hişbir dikin, çi kesên ku bi kar tînin, çi jî kesên ku niyeta wan heye bi kar bînin yan jî niyeta wan heye ku bazirganiya van hebên hişbir bikin. Belavbûne di nava Rojavayê Kurdistanê de li Efrînê hene, li deverên din hene. Qaçaxciyên wan hebên hişbir hene. Van heban çi bizanebûn bi riya hinek aliyên ku dixwazin civaka me li Rojavayê Kurdistanê xera bikin van muxediratan, efyonê, heşîşê, kokaînê derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin baş e destê hêzên asayîşê yên rêveberiya xweser sax be ku operasyonên vî awahî li dijî wan kesên ku vê xerabiyê dikin operasyon li dijî wan berdewam dikin.